Lê belê em dixwazin bidine fêmkirin ku ev şerê halê hazirê ku niha li dinyayê nav misilmanan de diqewimî ev ne şerê îslam û kufrê ye. Ne ku yanî misilman in diçin bi kafira re herbê dikin. Na, her du jî weke hev in li ser menfîetê xwe yê dinyewî bi hev du re herbê dikin. Ev ne şerê îslam û kufrê ye. Ji xwe wê ku diçe şer dike ew bi xwe ne îslam e. Ew bi xwe qanûnê wî ne şerîet e. Qanûnê wî demokrasî û layîqlik e û komunîzm û sosyalîzm ye. Orgutê dinyayê ku hene yek jî ne şerê îslamê dike. Hemû ya komunîzm ya sosyalîzm ya di bin kontrola kafira de ne. Kafira ew orgut ser navê îslamê derxistiye û diçe dibê dihara bela xwe mislimanan bike deqena misliman ji îslamê sar bibin û cîhadê jê sar bibin. Belê. Ava di rê vana de însan ji îslamê sar dibe. Men'a însana ji riya Xwedê dikin. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne. Ve îz wî wextê zeyyene lehumu'ş-şeytanu a'malehum Şeytan emelê van kafira ji wan re spehî da nîşandan. Wilo teşwîq û eşqa wa çêkir li ser herba mislimana. Erê. Wilo şeytan ji wan re çêkir ku ji kafira re got ku herin bi mislimanan herbê bikin. Ewil weke tirsekê kete dilê kafira de êdî şeytan cesaret ji wan re çêkir û weqala û şeytan ji wan re got la galibe lekumul yewme minen nasi îro ti galibek yani yekî ku zora we bibê Di nav însanan de yekî ku zora we bibe na nîna. We innî carun lekum û ji xwe ez jî cîranê we me. Evî şeytanî xwe kiribû şeklê Suraqeyê kurê Malik, serokê Kenaniyan. Xwe kiribû şeklê serokê wa da û hate cem va kafira got herin herbê bi mislimanan re bikin û ji xwe cîranê we me û ji wan netirsin. Tu kes nikare îro zora we bibe. Ha ê piştî goyîdê Xwedê Teala melaîket şiyandin bi hawara mislimanan ve, Felemma tera'etil fî'etanî, çi zemanê ku her du komel, komela mislimanan û ya kafira bi stû hev de hatin, leqayê hevdu hatin û ev şeytan bi çav melaîketa ket, Aha. Destê wî jî di destê Harisê kurê Hîşam de bû, ew jî serokekî kafira bû. Nekasa ala eqîbeyhî. Ev şeytan xwe kiribû şeklê zilamekî ji wî serokê Kenaniya û hatibû cem vana. Destê wî di destê Harisê kurê Hîşam bi xwe de bû, ew jî serokekî kafira ye. Bi şûn xwe ve vegera û baz da û weqala. Îdî wiha got, got, Innî berî'un minkum, wela ez î ji wey bêrî me, yanî ez ji cîrantiya we ez î dûr im, innî ara ma la terewna, tiştê ku hûn nabînin ez dibînim. Wextê ku şeytan dît ku Xwedê Teala melaîket şiyandin bi hawara wa ve, îdî melaîket baz da, wa kafira bakirê de got ma tu bi kû dê me çê? Ma tê me wilo hêlê? Yanî weke te xayintî li me kir. Tê me çawa di vî halî de bihêlê? Heyra got ez jî bêrî ji we ma, ez ne ti tiştî we ma, ez ne ti cîranê we ma û tiştê got hûn nabînin ez dibînim. Innî axafullaha got ez ji Xwedê ditirsim got min bibe hilakê, wallahu şedîdul îqab Xwedê Teala ezabê wî î dijwar e.